Rojbaş temaşevan heja. Em bi bername berbiroş li peş berîwene. Em ê di 2 satan de nûçeyên rojevê, nûçeyên rojname û nûçeyên ajansan bu were parve bikin. Berê temaşevan hêja di beşa yekemîna bernameyê de ji bo we em ê ji rûpelên jinan, nûçe û manşetên rojnameyan ragihînin. Her wekî din ji pênûsên jinan em ê quncunivîsa bînin ser ekranên we. Û di beşa duyemîna bernameyê de jî ji bo we em ê nûçe û agahiyên ji êvar de derketine pêş bu were parve bikin. û her wekî din di derbarê hin mijaran de dosya û mêvanên me yên taybet hene. Hevalên me yên rojnamevan, agahî û nûçeyên dawî ên rojevê ew ê bi me re ragihînin. Niha jî ber bi roj bi nûçeyên rojevê dest pê dike. Belê temaşevan hêja, qanûna çerçeveyî di rojnameya fermî de hat weşandin. Qanûn wê di dehê tebaqê bi dengên 467 parlamenteran hatibû erêkirin. Qanûna Piştevaniya Millî û Xurtkirina Hevgirtina Civakî di rojnameya fermî de hat weşandin. Qanûn dehê tebaqê ji aliyê 467 parlamenteran ve li Meclisê Tirkiye hatibû erêkirin. Ji ber ku qanûn bi naveroka xwe nezelale ka wê çawa bikeve meriyetê hêjî li ser niqaş û danûstandin didomin. Lê piştî ku qanûneke li Meclîsa Tirkiyeyê hate erêkirin, di rojnameya fermî de bê weşandin dikeve meriyetê. Serokkomarê AKP'yî Tayyip Erdoğan jî piştî ku qanûn di rojnameya fermî de hat weşandin peyamek da. Spasî li her kesê ji bo qanûneke dayî kir û got ez ji hêvî dikim deriyê xêrê veke. Belê temaşevan hêja hevserokek giştiya Dem Partiye Tülay Hatîmoğulları tekildarê yasaya çerçeveyî axivî û diyar kir ku ew li bendê ne qanûn zû bikeve meriyetê. Her wiha serokê giştiya MHP Devlet Bahçelî jî tekildarî pêvajoya aştî û civaka demokratîk axivî û got ku ji bo rêberê gelê Kurd Abdullah Öcalan karibe piştgiriya pêvajoyê bike divê şert û mercên wî bên başkirin. Piştî derxistina qanûna çerçeveyî çav li benda pêkanîna qanûnê ye. Hevseroka giştiya Dem Partiye Tülay Hatîmoğulları tekildarê gavên ku divê di çarçoveya qanûnê de werin avêtin ji biyanetê re axivî. Konuşurken Tülay Hatîmoğulları diyar kir ku ew li bendê ne ku qanûn zû bikeve meriyetê û paşê jî qanûnên demokratîk bûnê werin û wiha pêde çû. Divê komisyona parlamentoyê û civak ji bo çavdêriya pêvajoyê werin hêzdar kirin. Her çend demek diyarkirî û mekanîzmeyên çavderiyê yên girêdayî hîn jî nebin jî berûvejî sala 2015 niha çarçoveyek qanûnî û komisyonek heye. Serrastkirina qanûna dijterûrê yanî temekê û çareserkirina azadiya ramanê û mafê zimanê dayîkê û bi destxistina destûrek demokratîk giring e. Hevseroka giştiya Dem Partiye Tülay Hatîmoğulları destnîşan kir ku ji bo aştî civakî û mayînde bibe divê gavên pêwîst bên avêtin. Doğru zamanda atılmış doğru adım olarak. Her wiha serokê giştiyê MHP Devlet Bahçelî jî tekildarê pêvajoya aştiya civaka demokratîk ji rojnameya Tirkiyeyê re axivî. Devlet Bahçelî tekildarê qanûna çerçeveyî diyar kir ku ew qanûn destpêka merheleyek nû ya pêvajoyê ye û got bi cih anîna biryarên Dadgeha Mafê Mirovan a Ewropayê û pêkanîna edaletê dikare di demên pêş de bên rojevê. Devlet Bahçelî tekildarî şert û mercên rêberê gelê Kurd Abdullah Öcalan de jî ev nirxandin kir. Niha di pêvajoya li pêşiya me de ji bo xalên ku di rapora komisyona meclisê de cih girtine gavên ku bên avêtin hene. Divê çarçoveyê de dê qanûnên pêwîst bên çêkirin. Abdullah Öcalan ku avakerê PKK'ye ji bo fesihkirina PKK û berdana çekan xwedî fonksiyonekî giring e. Divê di serdema li pêş me de ji bo bikaribe piştgiriya pêvajoyê bike şert û mercên wî werin serrastkirin. Bu mesele yokmuş gibi davranarak sürecin sağlıklı işlemesi mümkün değildir. Belê temaşevan hêja jinên li Êlihê axivîn û di peyamên wan de xwedî derketina li pêvajoyê hebû. Bi taybetî xwestin rêberê gelê Kurd Abdullah Öcalan azad bibe. li Batmanê civîna gel hat li darxistin. Jinên ku tevlî civînê bûn derbarê pêvajoya aştî û civaka demokratîk de axivîn. Leyla gelir a ku xuşkayê gerîlaya dibêje Zaten gösterip ne derkevi
Devka beterji boş yani. Peşi pe gerek seroke me derkeve. Serok şu serok şeki hoş zah hoş gotiya. Mesela serok ve barışı juara gav avet. Şert şire gav avet ya. O gavi cari de şek nekdeste me serokda artık em hav inanıya me şekil meni. Gülten Batur ji xwesirê berê gelê Kurd Abdullah Öcalan werê berdan. Ez çi dixwazim azad bibe, were nava gelê xwe, were nava meclisa xwe, em dixwazim yani em wî dixwazim, başka çikî naxwazim. Melhat Orçun ji balkişan ser qanûna çarçoveyî û ev peyam da. Em xwazin barişçê be, em xwazin yani serokê me derê û zarokê me her çi zindiyana derê û evê dinî jî werne malê xwe, em wî dixwazim başka tiştekî naxwazim. Melhat Salhan jî diyar kir ku ji niha û şûn ve divê herkes ji aliyê xwe ve xebatê bimeşîne. gerek serokê me werê meclisê, gerek serokê me ji gur vêga derket bana. Wekî weqef zaret bana xwe gerek serok jî dwara ser masê û niştî bana. Gerek girtiye hepsi zindana kir derket bana. Heta vêga girtî nema bana. Heta vêga yê got cezayê xwe xilas kirine. Yani herê divê me adim avêtiye jî lê her qebzê got avêt ne qebzê ew kir. Melhat Salhan nêzîkatiya dewletê jî rexne kir û ev peyam da. Lêwekî got baş hatiye avêtin ji ber çûn dibêjnewa û dibêma hûn poşmanî ne poşmanî. Mayê poşmanî çi bin? Çi kirine? Bele endame desteya hevserokatiya PYD Hediye Yusuf Diyarbakır'u kanuna çerçeveyi gaveke ereniye. Hediye Yusuf vekidin Diyarbakır'u ve kemasiyen kanunu verin sere raskirin ustatıyor reberi gele Kurt Abdullah Öcalan zagun de vere misogerkirin. U Türkiye gavin ciddi u pratiki baveje. Piştî gavên Korê ber Abdullah Öcalan ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd bi rêbazên aşîtiyane û siyasî avêtên pêvajoyeke nû di navbera tevgera azadiya Kurd dewleta Tirkiye û hêzên siyasî de dest pê kiriye. Di vê çarçovê de mijara qanûna çarçovê jî weke yek ji gavên bingehîn ê pêvajoyê derdikeve pêş. Andama desteya serokatî ya Partiyayekî Demokratîk PYD Hediye Yusuf derbarê banga aşîtî û civaka demokratîk û çarçoveya qanûn de nêxandin kir. Hediye Yusuf diyar kir ku yekem cara di dîroka Kurda de gelê Kurd bi felsefeyeke nûjer ji bo azadiya xwe tê dikoşê û got. Tekuşînekî ki pêncî du sala duman diye û ev tekuşînê dik işte qonaqekî wîsanê ku hebûn afirand. Êdî hebûna gelê Kurd hat afirandin. Ji bo hêna jî pêvejo giştî qonaqekî wîsanekî ev hebûna Kurd. Ya ya siyasî, ya civakî, ya rêxistinî, heman wextê de ya leşkerî, êdî işte qonaqekî wîsanekî li meydanê bûye hêzekî sereke. Hediye Yusuf balkişan ser girîngiya banga 27 Şubatê ya aşîtî û civaka demokratîk û hagot. Rêbera Apo di 27 Şubat'a 2025 de dest pêngavekî nû kir. Ev pêngava nû ji bo aştî û civaka demokratîk dest pê kir. Rêbazê tekuşînê diyar kir. Tekuşîna çekdarî dan sekinandin. Di heman wextê de PKK fesix kir. Ji bo wêne jî fesixkirina PKK pala da paradigmayekî û stratejiyekî nû. Muqabilê vê jî Tirkiye jî gerek hindek gavan bavêje. Ev gavên henê sereke di çi de misoger bibin. Ev gav bêguman hindek em bêjin guhertin çêbûn di rewşa îmradî de, di rewşa rêber Apo de. Em bêjin komisyonê normalizeyê hatin çêkirin, diyalog bi qendîlê re hatin çêkirin, çûne hatine heyeta çêbûn. Ev hemû tiştên ereniyê vê pêvejoyê ne. Hediye Yusuf got divê dewleta Tirk ji bo rêveçûna pêvajoyê gavên pêwîst bavêje. Gavên hindek gavên esasî hene ki gereke Türkiye bide avêtin ew jî mesele yasayê bû yani mesele zagonê bû. Ev zagon êdî giştî qonaqên xwe yên talî ku bi tamamîle werê erê kirin piştî ku serokkomar jî erê bike. Ev zagon nerazîbûnê gelê me ji vê zagonê heye ji ber ku pêwîst dikir ki divê zagonê de statuya rêber Apo werê diyar kirin. Ji ber ku rêber Apo sermûzekeravanê vê pêvejoyê ye. Andama desteya serokatiya PYD Hediye Yusuf di dawê de jî wiha got. Çawanê pêvejoya İmralî li vê derê şer da sekinandin, li vê derê peyman da ava kirin.
hemen vakti de everrel peşe demokratik boyuna Suriye jibek. Servi esas yani tekirdari pırjınız da alakadar ki yasaya çarşove je narazine le em neyini jinabinin yani gaveki ereniye gaveki dirukiye cara yekemin ne de diruka Türkiye'de gaveki bir rengi tehavşsın. O evet tane ne bandura khora Türkiye bike bandura khora Suriye bike Irak Belê temaşevanên hêja nûçeyemê di rêzê de li Swîsrê polîsan di ser kampê de girt. Hewl da jinê ku 5 zarokên wê dersînor bike û di encama têkoşîna jinê de biryara dersînorkirinê hate seknandin. Ev polîtika li bernê hat protestokirin. Li Swîsrê polîtikayên dersînorkirina Kurdan dewam dike. Polîsan di ser kampa Oberhaltenya Sûriyeyê girt. Li gorî agayan polîsan hewl da dîlan özgün û 5 zarokên wê dersînor bike. Nêzîkatiya polîsan li hemberî jinê di dîmenan de xuya dike. Tirsa zarokan jî ya li hemberî nêzîkatiya polîsan jî xwe da der. Çarê tebaxê jî bi hema nêzîkatiyê Bahar Yalçınkaya bi 2 zarokên xwe re hate dersînorkirin. Tevî metirsiya girtina wê li Tirkiyê jî hebû şandin Tirkiyê. Bi dersînorkirinê re Bahar Yalçınkaya li gel pitika xwe ya 15 li Tirkiyê hate girtin. Sığınma hakkı ve insan onuru pazarlık konusu değildir. Ev politikayên dersînorkirinê li bernê hate şermezar kirin. Rêxistin û civakên cûrbecûr ên li Swîsreyê li hev kombûn. Çalakvanan daxwaza rawestandina dersînorkirinê kirin. Xwestin ji bo her kesî xetereya binpêkirinên mafên mirovan, xeterên eşkenceyê, muameleya xirab, girtina kêfiya siyasî, binpêkirinên mafê darizandina adil û binpêkirinên din ên giran ên mafên mirovan bên nirxandin. Çalakvanan banga mîsogerkirina hiqûqî ya penaberan kirin. Ji bo her kesê tê vegerandin xetereya îşkenceyê, müdaxeleya xirab, girtina siyasiyan jî keyfî, binpêkirina mafê dadperwer, binpêkirinê din ên girîngên mafê mirovan bi awayekî rojane takekesî bên nirxandin. Rêbazên zorê û bikaranîna hêza dema vegerandinê de bi awayekî serbixwe û bi bandor bê kontrolkirin. Belê temaşevanên hêja me bi hev re çend nûçeyê di rojevê de xwendin. Em ên ha jî bi hev re li manşetên rojnameya û rûpelên jinan binerin. Belê temaşevanên hêja em divê bêşê de bi hev re li manşetên rojnameyan dinerin. Em ên ha bi hev re li manşeta Yeni Yaşamê binerin. Bêka îro Yeni Yaşam bi kîja manşetê derketiye. Bila di edaletê de faîlî ne diyar nemînin bi vê manşetê derketiye. Belê endama şandeya İmraliyê Pervîn Buldan ji bo hevserê xwe Savaş Buldan û karsezên Kurd serî li Wezareta Dadê da divê nûçeyê qala vê mijaretike Wezîrê Dadê Akın Gürlek ragihand ku di nava Wezareta Dadê de Büroya Lêkolînê ya kuştina wan ne diyar hatiye avakirin. Piştî vê daxuyaniyê siyasî yên ji salên notî heta îro dîsa anî rojevê. Heta niha ev büro tenê bi dozên asayî re mijûl dibû û niha daxwaz zêde dibe ku cinayetên siyasî yên faîlî meçhûl binav dikin jî bikevin nava karê vê büroyê. û hêvî û serlêdan zêde dibin di vî warî de. Her wekî din endamê heyeta İmraliyê Pervîn Buldan jî ji bo ronîkirina kuştina hevserê xwe Savaş Buldan û karsazê Kurd Adnan Yıldırım Hacı Karay û serlêdan li büroyê kir. Parêzerê wê Bîşar Alinak serlêdan radestî wezaretê kir û Pervîn Buldan got ev dosya ne tenê bi wereke ji berê ye. Divê di çarçoveya kuştinên siyasî yên nehatine ronîkirin û pratika bêcezahiştinê ya dîroka nêzîkî ya Tirkiyeyê bê nirxandin gotiye divê nûçeyê de. Her wekî din devlet ji bo kuştinên siyasî yên salên notî û piştî vê
büroyeken nu vekir malbat tu siyasetmedar hevi dikün ku ve büroya dosyayen mina savaş buldan uğur mumcuji ben vekirin u zincira be cezahiştini vere şikandın. Her vekidin jibo apê Musa jî serlêdan hatiye kirin ji bo rojnamevan û nivîskar rê çapemeniya azad yê ku hat kuştin Musa Anter ji serlêdan li büroya lêkolîna ya kuştinê failên wan nediyar ya wezareta dadê hatiye kirin ji bo wî û doza kuştina Musa Anter di çerçeveya doza jî tevê de bû belê hûn jî dizanin û tevî ku şahîd îtiraf û delîlên eşkere ji hebûn ji doza wî hince ta zaman aşimî dibêjin û her wekî din dema derbasbûyî hate girtin ku kete xwarê yanî dava ket wê çaxê û apê Musa sembola çapemeniya azad bu di salên notî de hate qetilkirin. Herçend delîl hebûn jî doza wî ji ber dem derbas bû hate girtin. Niha bi avakirina büroya nû malbat û hevalên wî dîsa daxwaz dikin ku ev doz dîsa were vekirin û ceza bibînin kujerî wî. Her wekî din nûçeyeke dîsa berdevam dike divê derê de Wezîr Gürlek divê li vir binêre Wezîrê Dadê Akın Gürlek bi malbata rojnamevanê ku hate kuştin ûr mumcu re hevdîtin kiriye û li ser mijara dîtina suçdaran peyama biryardarî daye li de heman demê de dosyayên dozên gelên salên notî yên ku Kurd bûne hedef û bi navê failê meçhûl jî divê bên lêkolînkirin divê nûçeyê de jî vê awayî qalavê mijarê dike. Belê em dîsa nûçeyeke din binerin ji xwe me nûçeya xwe wekî din Rojevê de jî gotibû Bahçelî divê şert û mercên Öcalan bên başkirin gotiye Serokê MHP Devlet Bahçelî derbarê pêvajoya aştî û civaka demokratîk de nirxandinê girîn kir û Bahçelî got bi navê rêberê dazrîner bi navkir û got di rojên pêş de ji bo ku tevlî pêvajoyê bibe divê şert û mercên Öcalan bên başkirin. Belê ev nûçe jî bi vî awayî bû divê derê de cî nûçeyeke din heye endamê koma berxwedan gotin em ê bi hunera xwe hêzê bidin pêvajoyê û her wekî din nûçeyeke din fêlozof ji Öcalan re name şandiye û gotiye tu dengbêjê hêviyeyî filozofê Îrlandî ji rêberê gelê Kurd Öcalan re nameyek bi navê tu ji bo cîhanê hêviyê kêşand û di nameyê de got Dildar Öcalan niha strana xwe bi dengekî bilind û zelal bêje bi salan et tu stranên xweş dibêjî êdî divê tu ji qefesê derkevî û strana xwe li ser serserê daran avahiyan û bi dengekî hemû dunya jî tije bikebêjî. Hêza strana te tiliyên qefesa te xwar û mar dike. Êdî heyranê te de şiyopînin û dixwazin te azad bibînin û dengê te bibihîzin gotiye filozofê Îrlandî John Patrick Holloway. Belê dîsa nûçeyeke din di vir de ev nûçeyên ji xwe em ê di rûpela jinan de binerin jinolojî ji bo jinolojiyê gotiye Dîna Mahsûn Alî qadeke ramanî vedike em ê di rûpela jinan de binerin û nûçeya Amed Sporê ferka Amed Sporê civakîbûna wî yê gotine divê nûçeyê de Amed Spor di dîroka xwe de cara yekem derket Süper Ligê û Amed Spor li qada xwe Erzurum Spor kir mêvan. Berî ku maç dest pê bike yani Amed Sporê û welatparêzên li dijî Fûş û Tiryakî û her wekî din çeteyan meşek li darxistin li stadyuma Tahir Elçî. û divê meşê de bi duruşmê bijî seroka po civan li virin torbacî li kune jin jiyan azadî meşiyan û Amed Spor li Erzurum Sporê 3 gol avêt û têk bir her wekî din derket Süper Ligê. Ev nûçe jî bi vî awayî bû belê di rojnama Yeni Yaşamê de rûpela ewil de nûçe vî awayî bûn niha jê em ê ji rûpela jinan binerin bi hev re. Belê di rûpela jinan de jî dema têkoşîna rêxistiniyê bi vê nûçeyê derketiye pêş
hevşaredara bajarê mezin awanê Neslihan Şadal li ser pêvajoyê axivî û dibêje Kanûna Aştî û Civaka li ser Kanûna Aştî û Civaka Demokratîk di çarçoveya pêvajoya Aştî û Civaka Demokratîk de pêştîma kanûniya bi navê xurtkirina yekîtiya civakî û aştiya netewî di 13 tabaxê de li meclîsê hate qebûlkirin herçend hin kemasiyên wê hene jî bi awayekî erenî hate pêşwazîkirin. Rexnê sereke vî awayî dibêje rexneya herî hevîngehîn ew e ku statûya rêberê gelê Kurd Abdullah Öcalan nehatiye diyarkirin û civak wê daxwazê bi dengekî bilind dide pêş. Em di sedemeke dîrokî de negotiye û Neslihan Şedal dibêje ev pêvajo ji bo jinan ji dorek dîrokî ye. Jinan heta hatina vê dorê gelek bedel dan bi Banga Aştî û Civaka Demokratîk re hem li Tirkiyeyê hem li Kurdistanê bûyerên pir dîrokî çêbûn. Em di nava wê demê de ne. Pêwîstiya me bi têkoşîneke rêxistiya jinan heye gotiye û Şedal texez kir ji bo avakirina qanûneke demokratîk pêwîstiya me bi têkoşîneke rêxistiya jinan heye. Yekem car müzakere hatin kirin. Ev destnîşan kir ku di dîroka Tirkiye û Kurdistanê de ji bo cara yekem müzakere hatiye kirin û kesên bi ramanên cuda li hev rûniştine bi vê awayî berdewam dike ev nûçe jî. Belê dîsa em binerin jinolojiyê, fikir, lêkolîn û şêwirmendî afirandina nirxên hevpar. Bi vê awayî derketiye ev nûçe jî. Di rûpela ewil de jî hebû. Di meha Hezîranê de li paytexta Misr Kahîreyê bi hevkariya navenda jinolojî û fikir û şêwirmendiyê navenda lêkolîn û danîstendinê çalakiyek hate li darxistin. Akademisyen, rojnamevan û navdarên gelek welatan tevlî bûn. Iraq, Filîstin, Sudan, Yemen û Sûriye û Misr gelek kes tevlî bûne vê Belê û jinav van beşdaran Dr. Mona El Haddî, dekanê Dr. Suzan El Kalini, Aza El Fatihî, ji Filîstînê Sarokê Yekîtiya Giştiya Jinan Profesör Amal El Aqsa, akademisyen û siyasetmedar, Dr. Kerime El Hefnavî, rojnamevan û nivîskar, Dr. Selva Absam, Parêzer Profesör Mono Şemoh û Mona Neşet jî di nav de bûn û di armanca bingehîna afirandina nirxên hevpar û fêmkirina pirsgirêkên jinan bû ev daxuyanî li ser hatin seknandin ku civak çawa hewcedariyê jinolojiyê heye. Seroka navendê jinolojiyê Dr. Dîna Muhsin Alî got jin di xaleke dîrokî de ne rol û berpirsyariya wan di avakirina aştî û adaletê de girîng e. Divê em bi têgihiştin nû zanin bizanbin yani. û bi vê awayî ev nûçe jî berdewam dike. Belê em dîsa li nûçeyê din binerin. Beşîr bi dengê herkesî pêwîstî heye gotiye. Çalekvala mafên jinan Şadê Beşîr li zêdebûna kuştinê jinan li Başûrê Kurdistanê daxuyaniyek da û got rewş xetere Şadê Beşîr di medyaya dijîtal de parve kir ku rewşa kuştinên jinan gihîştî asteke xemgîniyê. Pirsgirêka herî mezin ew e ku bêxemî ye. Li gorî wê ya herî êşîn ew e ku aliyên têkîldar di derbarê mijarê de helwesteke zelal nîşan nadin û xebatên nadin meşandin ji ber vê yekê xistina zexta ciddî li ser têliyan têkîldar erka bingehîn a herkesî û adaletê dixwaze ye. Belê jiyana jinê ne bilançoyeke gotiye û her wekî din Şadê Beşîr teqez kir ku divê em bi hev re têv bigerin ku fikra giştî biafirînin û zexta ciddî çê bikin. Wisa em pêşî lê bigirin ku kuştinên jinan di nûçeyan de torên dijîtal de bibin nûçeyên rojane yên asayî û piştî çend rojan bên jî bîrkirin. Belê ev jî nûçeyeke din e dîsa divir de li Almanyayê hewldana kuştina li Alanyayê biborin hewldana kuştina jinê li navçeya Alanya Antalyayê zilamekî bi navê Mustafa Ezî jî ku jinê re zewicî bû bi çekeke tûj hewldana kuştina jina xwe da û her wekî din dengê alîkarî xwestin jî aliyê derdorên ve hate bihîstin piştî rewş jî rayederan re hate ragihandin.
ew kes hatiye bin çavkirin û jin rakirine nexweşxaneyê. Belêdîsa nûçe rojnama Yeni Yaşamê ê rûpela jinan jî bi vî awayî bûn, em ê niha bi hev re li özgür polîtîkayê binerin. Belê manşeta özgür polîtîkayê jî bi vî awayî rêberê damezrîner heta hêza damezrînerî ya azadî û aştiyê jî bi vê manşetê derketiye. Li ser pêvajoya aştî û azadiyê Öcalan nirxandin û daxuyanî berdewam dikin. Ayla Akat jî di vê derê nivîsek nivîsandiye. Gotiye her çend çêkirina bîngeha hukukî ya kanûna çerçeveyê gaveke girîng be jî ji azadiya müzakere sereke vê pêvajoyê Birêz Öcalan di vê kanûnê de nehatiye girtin û ji ber vê yekê em kêm maye dibînin. Heger azadî nebe müzakere teng dibe. Demek ku hêza çareseriyê Birêz Öcalan tê dîtin û deriyê İmraliyê tê lêdan lê di heman demê de azadiya wî ji çarçeveya hukukî derve tê hiştin. Ev yek derfetên müzakereyê teng dike. Bê bawerî nayê gotiye di vê derê de dema ku rola siyasiya yek ji aliyan di aştiyê de ji statûyê wî ya hukukî û fîzîkî were veqetandin bê bawerî û nebawerî ya bi pêvajoyê di derdikeve holê. Ev encameke normal e ji xwe vî awayî dibêje. Azadiya Öcalan gaveke bingehîne. Azadiya Birêz Öcalan mijareke ku divê ji bo dawiya pêvajoya aştiyê were hiştin nîne û bereva jî wê ev ê gaveke bingehîne ku dikare kapasiteya pêvajoyê zêde bike. Banga wê jî ew e ku azadiya fîzîkî Birêz Öcalan hemana bingehîne ku wê aştiyê pêk bîne ji bo desthilata siyasî pêwîst e ku rastiyê bibîne û gavên pêwîst bavêje. Ev ne tenê pêwîstiye ji bo avakirina aştiyeke mayînde û pêdivî û kurtasî dibêje bê Azadiya Öcalan pêvajoya aştî kêm û bê bawerî dibîne ji bo aştî û müzakereyê rast divê statûya wî hukukî û fîzîkî bê zelalkirin û ev gav niha bên avêtin. Nûçeya ewil bi vîya rengî bû, belê em nûçeyê din binerin, hê jî dibêjin em Esat Oktay'ın divir de ev nûçe jî bi vî awayî girtiye. Hevserokê Tuhayder zexta siyasî li zindanan didome dibêje. Pınar Yılmaz ji Colemergê ku li zindana dibêje zexta siyasî didome divê girtî tavlî bên berdan. û wê destnîşan kir ku girtiyên nexweş jî tên berdan lê dermankirin û mafên wan nayên dayîn. Her wiha got li zindana siyaseta ceza didome û ev nayê qebûlkirin. Pêwîst e em zemînek ji bo hevdîtinê bê amadekirin. Endamê Rêveberiya Wexfa Aşitiyê Sevgî İnce jî dibêje niha demê vexwendin û amadekariyê ji bo çareseriyê li meclisê komîsyonek fireh divê bê avakirin. û wê teqez kir ku ne tenê qanûn bes e pêwîstî bi têkoşîna civakî jî heye ji bo Kurd û gelên din maf û qanûnên nû divê bên amadekirin. û bi vî awayî nûçe berdewam dike belê xwedî jiyana dervîşane ev jî nivîseke Murat Karayılan wê derê de cî girtiye nivîsa bi bîranînê li ser Erdal û Atakan hevalê xwe nivîsandiye. Murat Karayılan wan wekî bînakên mütevazî, samîmî û xwediyê jiyaneke dervîşane bibîrtîne li gorî vî taybetmendiya wan a herî mezin ew bû ku xwe tu carî nebilindtir dibînin û bi hemû kesan re jî ji dil bûn. Gotiye divê nivîse di rûpela yazdehan de hûn dikarin bixwînin. Her wekî din nûçeyeke din komîna Gulberoj li Şengalê xebata perwerdehiya bi Kurdî û 5 keçên biçûk dest pê kir. Divir de di demeke Kurd de mezin bû tevlîbûna zarokên din ên gund hejmar gihîştî 10 zarokan. Navê komînê Gulberoj e. Bi hevkariya zarokan komîneke biçûk bi navê Gulberoj hatiye avakirin ew zarok ji bilî dersên Kurdî, dersên jiyan, çand û ekolojiyê divê derê de dibînin û
her vekidin hin juan ji çi şivaniye dikin û hin jî alîkariya karên malê dikin. Her vekidin dibêjin yani şengale bi 5 kesan keçan dest pê kir niha bûye komîneke 10 zarokan û bi navê Gulberoş li vir zarok ne tenê bi Kurdî dixwînin lê jiyan û çand û ekolojiyê fêr dibin gotiye divê nûçeyê de. Belê Rojnama özgür politikayê rûpela ew jî bi vî awayî bû niha em ê bi hev re li rûpela jinan binerin özgür politikayê de binerin mijara wan de îro çi heye. Belê ev nûçe jî bi wiha dest pê dikin sî û di salin li pê şopa qatîlan e di nûçe destnîşan dike ku salên 1990 de polîtikayên înkar û tûnekirina sîstematîk a li dijî Kurd hebû û kuştin zor şewitandina gundan koçberbûna zorê di wê demê de gelekî bû û malbat hundayan hîn jî ji adaletê dixwazin. Ev malbat jî yek ji wan malbata ye û di 5 tîrmeha 1994 de li İzmîrê İkram Mihyas dibin çavan de hate revandin û hate kuştin. Ew endamê keskê tüm bersenê bû û 32 sal têkoşîn ji bo wê rojê 32 sal derbas bûn hevjîna wî Azize Mihyas heta niha şopa rastî û adaletê digere. Biborin. Azize Mihyas dibêje ku jer derkevin çi dewlet bû çi yekî din bila derkevin holê heger em kujerên re rûbrû nebin em nikarin jiyana xwe bidomînin gotiye divê derê de. Belê niha jî em ê dîsa bi nûçeyeke din binerin. Qedexekirina dibistana navîn ji bo keçên zarok di vir de cîgirtiye ev ji UNESCO dibêje ji vegera Talîbanê ya desthilatê di 2021 de heta niha li Afganistanê 2.4 milyon keç ji dibistanê navîn hatine dûrxistin. Heger ev qedexe bidome heta sala 2030 ev hejmar wê bigêje 4 milyonan. Encamên qedexeyê rapor dibêje ev qedexe 20 sal pêşketina perwerdehiya jinan paş de avêt û welat ketiye nava krîza gihîştinê û wekheviya zayendî û ferbûnê heta 2030 welat wê bi kêmbûna zêdetirî 11,000 mamosteyên jinan re rûbrû bimîne û çembera xerab dibêje li gorî hoda jabrîn ev rewşa çemberek xerab e çiqas kêmtir keç perwerde bibînin ew kêmtir jin mamoste hebin û gava kêmtir mamosteyê jin hebin dîsa kêmtir keç dikarin biçin dibistanê. Jin bi dibistanên veşartî kulübên xwendinê yên veşartî û bernameyên perwerdehiyê yên derî vê welet hewl didin berxwedana bikin û lêbelê ji bo vê yekê bihagiran didin tekoşîn dimeşînin. Belê ev nûçe jî wiha bû. Me bi hev re li özgür politikayê rûpela jinan jî nerî em ê niha belê vê nûçeya dawî jî em bi hev re parve bikin di gelê de dayîk hilgirên bîranînê ne. Gelê de ritûeleke ku gelê Yorûbê li Rojavayê Afrikayê pêktîne ev ritûel ji jinan re wateyekê ji beden û rola wana di malbatê de wê de tir dibe. Rola jinan di gelek çandên cîhanê de jin parêzivan û hilgirên bîranîn û zanînê ne. Ew zanînê jî nifşekî bo nifşê din bi ritûelên taybet diguhezînin. Di gelê Yorûbê de bi taybetî jinên temennî mezin bi hêzeke kevnar vê girêdayîne. û dayîk hêz û hevsengiya civakê ye. Di çanda Yoruba de jin ne tenê di malê de ne, ev parçeyekî girîng e û hevsengiya civakî ne. Di ritûela gelê de dayîk wek hilgirên bîranînê tên dîtin û zanîn tê guhestin. Festîval çawa ye û ev festîval piştî dema durûnê an jî demên krîzê yên wek kurahî û nexweşiyê de tê li darxistin. Qad dibe şanoyeke vekirî, dengê deolan, cilên xemilandî, maskeyên mezin û stran û dans hene û di nêrîna pêşîn de festîvaleke rengîn û kêfxweş xuya dike. Li piştî wê wateyeke kûr heye
في أوي قال في رتولد كد في درده بل نهاجي مبهر روبالي جناد özgür politikayı da خوند أمي جو كنجنوي سكة جبينو سجنا بردوام بكن. Guhdarkirin rubrubun û têgihiştin. Ji bo mirovahiyê her rojek perçeyek jî dîrokê, hemanên ku dîrokê ava dikin piralîne. Rêbazên raman û hişmendiyê, siyaset, zanist, şer, civak, hilbijardeyên di kêliyên werçerxî de û her wekî din gelek heman di çêkirina dîrokê de xwedî bandoriyekê ne. Di roja me ya îro de jî em li ber qeraxa avakirina kêlî û dahatuya xwe ne. Li ezmûneke nîvsed salî ya di lûtkeya dijwariyê de weke Kurd û Tirk ji nû ve hewildana serrastkirina peywendiyeke siyasî, civakî û dahatûyê heye. Pengavên diyalogê nikaşên li ser qadên demokratîk û daxwazên aşîtiyê careke din nîşandan ku civak di warê çareseriyê de bi ısrar e. Lêbelê her pêvajoyeke çareseriyê ne tenê bi daxwazan bi guhertineke kûr a hişmendî, wateyî û siyasî pêk tê. Gotineke qedîm a çermesorên Amerîkî ku weke hizra civakê ye, xwe digihînin hizra civaka Kurd û dibêje. Guhdarî bike hekena tê bibî ker û lalê zimanê xwe. Rûbrû bibe hekena tuyê bibî dilgirtiyê dilê xwe. Fehm bike hekena tuyê bibî dînê aqilê xwe. Ev hizra kevnar rastiyeke ku îro divê her alî di pêvajoya çareseriyê de li ber çavan bigire. Bi awayekî herî zelal tîne ziman. Dema em vê gotinê li ser pengavên çareseriyê û rastiya civaka îroyên datînin, çar pîvanên sereke yên felsefî, civakî, dîrokî û siyasî derdikevin pêş. Di nava leza jiyana modern û aloziyên cîhana îroyîn de mirov bi gelamperî, bêguman û fikarên mezin re rûbirû ne. Heke mirov nikaribe cîhana nû guhertinên siyasî û pêdiviyên demê bi awayekî rast fêm bike, hişê civakî di nava guman û alozeyan de diqelişe. Têgihiştineke kûr ji bo avakirina jiyaneke hevpar şertekî bingehî ne. Wekî ku gotin dibêje hişê ku nikaribe wateyekê bide bûyeran bi demê re li dijî xwe dest bi şer dike. Civakên roja me ya îro xwedî pir rengî û dînamîkên cûrbecûr in. Carnan herkes dixwaze biaxive, nêrîna xwe ferz bike û dengê xwe bide bihîstin. Lê guhdarkirina hevdû kêm dimîne. Heke aliyên civakî û rewşenbîr, guh nedin hev û tenê bi zimanê xwe yê ferzkirî biaxivin, ev yek dibe sedema perçebûnê. Divê bi qasî xwedî gotina xwe xwedî feraseta guhdarkirina yên li hemberî xwe jî bi mirov re hebe da ku rêya hevbeş peyda bike. Rûbrûbûn hilpêkina ava dike. Dîroka gelek civakan tijî travma, koçberî, zordarî û êşên giran e. Carnan ji bo ku mirov nekeve nava wê êşê yan van tiştan înkar dike yan jî dixwaze zû bide ji bîrkirin. Lêbelê heta ku mirov û civak bi rastiya dîrokî re rûbirû nebin, ew ê nikaribin ji bin van baran rabin. Revîna ji rastiyê dilê civakê dike zindan. Mirov di nava bîranînên bi êş de asê û dil dimînin. Aştî berî her tiştî cesareta rûbirûbûneke rastexîn hewce dike. Çareserî ne bi ferzkirinê lê bi guhertineke stratejîk a ku li ser bîngehê adalet û demokrasiyê ava dibe pêkane. Niha dema wê ye ku em bi hişmendiyeke nû bi aştî û çareseriya civaka demokratîk re dîdara xwe ya wateyê ava bikin. Böyle temaşevan hijan hajê em ê bi hev re piçekî li polîtika azad binerin bi mijara wan de îro çi heye. Polîtika azad îro bi vê awayî derketiye hişmendiya dîrokê lêgerîna heqîqetê. Hişyariya dîrokî ji bo çareserkirina pirsgirêkan pir girîng e. Divê em jiyanê bi heman coşî wekî pênaseya evînê ya Mevlana hemêz bikin. Ger em neşewtin
Tı tekiliya me bi dîrok û rastiyê re tuneye. Dîroka mirovahiyê ne tenê kronolojiyeke bilindbûn û ketina dewletan an şeran e. Dîrok di heman demê de meşa mirovahiyê ya ber bi azadiyê ve dilêgerîna rastiyê de ye. Krîzên siyasî, civakî û axlaqî yên ku em îro pê re rûbirû ne ji qesbûn, hişmendiya dîrokî, perçebûna bîra kolektif û dûrketina ji rastiyê derdikevin. Ji ber vê yekê, çareserkirina wan pirsgirêkan bi rastî ne tenê bi nîqaşkirina niha, lê di heman demê de bi şîrovekirina rast a rabirdûyê, analîzkirina niha û avakirina pêşarojê ya ji perspektîfa azadiyê jî pêkan e. Belê ev nivîs bi vî awayî berdewam dike û dikarin rojnama polîtîka azad de bixwînin. Min heta vê derê bi were parvekir. Dîsa kunjnivîseke Kurdistan lezgiyeva heye divirde peymana civakî ya ji sînorên yasayê wê de tir. Ev nivîs jî em ê di demê pêş de bi were parve bikin weke kunjnivîs. Sedem aşer a ku nayê zanîn, ev jî nivîsa adar jiyane di vê derê de cîgirtiye rûpelên dîrokê bi sernavên ku bi xwîn hatine nivîsandin li mişt û tijene gotiye di destpêkê de. Belê niha jî me di rûpela çand û hunerê binerin bi hev re. Di vê derê de jî hişê çêkirî ne afrîne re. Hunermend û endamê yekîtiya pîşeyî ya xwediyên berhemên muzîkê ya Tirkiyeyê mesam hîvran derbarê nîqaşên li ser polîtîkayê hişê çêkirî û pêşaroja muzîka Kurdî de axivî û got hişê çêkirî tişteke nû naafirîne ji her kesekî digire û tevlehev dike û pêşkeş dike ne mafê telîfê ne heqdestê tu kesê jî nade gotiye divê axaftina xwe de divê nivîsê de. Belê rûpela çand û hunerê jî vî awayî bû hûn dikarin polîtîka azad de van nivîsa bi kêfxweşî bixwînin. Niha jî em ê bi hev re dîsa ji pênûsên jinan kunjnivîsekî guhdarî bikin û em ê serê saetê bi hev re bin. Demdema Afret, Afrodît û Afrîneriyê ye. Li hin bajarên me yên wekî Riha, Amed, Dîlokê derdorên ku bi Tirkî dipeyivin û li gelek bajarên Tirkiyê jî jinê re dibêjin Awrat, Arvat, an jî Avrat vê gotinê bi awayekî rêzdarî û nixdayî nabêjin, bi giranî bi awayekî argo biçûkdîtina jinê tînin ziman. Ev têgih ji têgiheke ku di dîroka serdestiya mêran de hatiye berevajî kirin, ji wateya wê ya esil hatiye derxistin. Di roja me ya îro de, di zeravayê soranî de gotina jin hîna jî Afret e. Di zimanên dinyayê de gotinên ku jinê îfade dikin hemû jî fe, me, yê tên gotin û fîgura ku jinê û destpêka jinê ya piroz tîne cemhev Afrodît e. Ew jî jînbûnê tê û jînbûn jî ji afirandinê. Afirandin bi tenê hilberîn nîne, hilberandin destpêk e. Ango afirandin e. Ev bi taybetî li gor têgihîştina şaristaniyê xisleta Xwedayê ye. Ancak Xweda dikare bi afrîne û navê jinê Afretê, Afrodît e. Pêkhatina civakî tiştekî ewqas dîrokî û çandiyê ku tevî hemû lîstik û înkariya kujerê kastîk jî nekariye wateya hebûna jinê veşêre û tune bihesbîne. Ger mirov bizanibe mêze bike, li her qada jiyanê di her quncikê hebûnê de şopa jin dayîkê heye. Şopa afrîneriya jinê ya jiyanê, ji mazarokê bigire heta endamtiya zayendê, gelek nav û pênase vê rastiyê îfade dikin. Dema ji pitikê re ku di mazaroka jinê de ye tê gotin cenîn, gelek kes dibêjin qey ew gotineke biyanî ye. Hal ew e ku îro jî di zaravayê kurmançkî de jin cenî ye. Dema dibêjin vejîna nizanin ku qala cih û warê vejînê qala cihê jindariyê dikin. Bêşik têkiliya jinê û jiyanê bi biyolojiyê wê ve ne sînordar e. Ango rehm dilovanî jî jiyandarî jî bi tenê nebiyolojîk e. Dema rêbertiyê got, jin û jiyan, mêr û mirin qala rastiyeke pêk hatî kir. Mêr çendin jin înkar kiriye, ewqas dûrî jiyanê ketiye, ber bi mirinê ve çûye. Di paradigmeyên nû de ango bi bergeha civaka demokratîk de ji ber sedemên jorîn rêbertiyê got, kirde, pêşeng û lehengê vê pêvajoyê jin e. Çawa ku kirdeyê şer, tundî, çawrsî, çert
Cert û pêkgotiyê mêre, kirdeya aşitiyê, kirdeya têkoşîna siyaseta demokratîk, kirdeya avakirina civaka demokratîk jî ne. Lewra ev zemîn, zemîna ajdan û geşedana jinê ye. Derfeta têkoşîna siyaseta demokratîk, derfeta avakirina jiyana demokratîk ya hevpar, derfeta avakirina jiyana komînal bi hemû rengên ekolojîk, zemîna afrînerî û hilberîneriya jinê ye. Jinê Kurd ku di wan 5 salên têkoşînê de bê heseb, êş û axîn kom kirin de derfetên têkoşîna siyaseta demokratîk û avakirina civaka demokratîk biçûk nebînin. De ev gelîştoka biçûk ku rêbertiyê bi hunereke pir mezin ava kiriye veguherînin derfeta jiyaneke mişt û ronî. Jiyaneke wekî dîlana gelan û hemû rengên civakî.